Divê cejna Remezanê de derên dîrokî ahli bajarê Amedê bala geştyaran kişand. Di rojê de nêzîkî 5,000 geştyarên biyanî û mehallî bez serdana dêran kirin. Di neh roja Betlanê de ciyên dîrokiyên li bajarê Amedê ne bala geştyaran dikişîne. Herî zêde jî derên dîrokî û mizgeftên dîrokî ku di nava navçeya Navsûrê de ne. Dêra Dayika Meryem a Suryanyan, Surp Gragos a Ermeniyan, Marpetyum a Keldaniyan bû ciyê geşt û guzariyê. Ji münasebeta cejna Ramazanê ji coğrafya Tirkiye, Anatolya, lehla Karadenizê, lehla İstanbul yani tevaya bajara Tirkiye pir insan hatin vê derê. Nehro ji bo kî tatilî pir zêde insan hatin yani ez divî baweriya de me belkî qasî 5,000 kes euro ketin dir vê derê. Dibe bisilmanê me dana serê sêvê çû nimeya ceşnê kirin û dawî hatin max vê derê pêxistin. Geştyarên ku hatibûn bajarê Amedê jî amacê pêkirin ku bajarê Amedê bajarekî qedîme û gelek şaristanî li vê bajarê jiyane. Ji bo wî jî gelek ciyên wî ên dîrokî hene. Ji wan ciyan hinek jî dêrin. Dîzayna dêran, nexşên ku li ser dîwarên wî ne hatine çêkirin pir balkeşin. Çok güzel. İçeri girdiğimiz zaman. Ez ji İstenbolê hatim, heyranê Amedê bûm. Ciyên wê ên dîrokî zor ciwanin. Mirov bêhna hemî şaristaniyan li vê derê digire. Ez weka ku di nava dîrokê de bijim hîs dikim. Pêşniyarê her kesê dikim ku bila bên bibînin. Kafeleri olsun, her şeyiyle bence büyüleyici. Diyarbakır bajarê cî kurmancê me ye û ez İstanbul hatime bajarê İstanbulê hatime Diyarbakır axa me. İstanbul jî pir xweş e, Diyarbakır jî pir xweş e ama mere gel cîyo xweş bir neke vê bejna roja Êdê jî em hatin vê dera gelek û gelek pir qerebalık e nav milletê xweşin. Millet giş xwar wek bira wek hevalî hev xwar digerin û vê dunyayê xweş e, hewa jî pir xweş e. Te ciyê dîrokî çawa dî? Wala îro cî me em lê geriyan pir xweş bû. Em çûn mesela em çûn Süleyman Camî, Hazreti Süleyman Camîsi em jûr tenê. Em ji merkeza Diyarbakır tenê pir xweş e. Yani vê der gelekî merev dixwaze hema ji vir nere. Yani îro merev İstanbul e, merev dixwaze hema wer axa. Ser axa merev pir xweş e. Hêjayê gotinê ku xeynê derên dîrokî, mizgefta mezin û minareyên dîrokî, Xana Hasan Paşa, Pira Dehterî û sûrên Amedê û Kelha Amedê jî bala geştyaran dikişîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.